Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Em qehr dibin, em qehr dibin. Tüccarê nedad bîra min ku em ê ewqez eciz bibanan. Her tim hêvîdar bûm ku em ê muheqeq li hember vê qetlîam û qirkirinê tiştekî bikin û bisekînînin. Lê jî ber ku ez dibînim aniha em tiştekî nakin, nikarin tiştekî bikin, tiştê ku em dikin, tu kêrî tiştekî nayê em qehr dibin. Te her carê de em li derdora xwe dinerin, ji bo kesekî sûcdar bikin hewlê didin, ji ber vê yekê em her wiha qehr dibin û dibehecîne. Ev qetlîam û qirkirin lê ciyekî dûr hatana kirin, kêm zêde wê bihane û hincetek me bibana. Ger li Keşmîr, Myanmar, Filîpîniyan, Efrîqa yan jî li ciyekî dûrên cîhanê ev qetlîaman hatana kirin, birçîştin hatana kirin, me ji xwe re bihaneyek birîtana û bigotana. Lê ji ber ku ev feleketa mezin tam di navîna alema Îslamê de, bilxasa tam di navîna Tirkiye, Misir û Siûdî de di qewmin me zêdetir qehr dike û dibehecîne. Li paş têl di rîkan ev mazlûm û bindesan ji ber birçîştin û tîbûnê dişewitin, lê misliman sofreyên xwe bi gelek jûre xwarinê dixemilînin, di ser de jî ji ber zêde xwarinê nerehet dibin, ev rewş her wiha me qehr dike û dibehecîne. Ne boykotên me van Siyonîstên haribûnê didin sekinandin, ne meşên me, ne siyaseta me, ne sloganên me yên bi qêrîn weka hemasetê tên avêtin, ne jî tiştên ku em dikin Siyonîstên har nadin sekinandin. Kafîrê qirker li ciyê xwe nasekine û her ku diçe zilma xwe pêş ve dibe û gavekî paş ve nabêje. Aliyakî dinê ku herî zêde bi êş û janê gelo hûn dizanin çi ye. Ji aliyakî ve em dibêjin em qehr dibin, em qehr dibin. Lê tu xuya nake ku em qehr bûnin. Em naşibin qeherbûnê, ji bo Xwedê ka bibêjin. Tu rewşek me li qeherbûnê diçe? Di 2 salan de çi ji konfora me kêm bû, ji sofreya me çi kêm bûye, gelo çi ji ken û hûre me kêm bûye. Ji xwe dema ez dibêjim em qehr dibin, ez vê yekê qest dikim. Gelo sibê tarîx wê me çawa binivîsîne? Ez ji were bibêjim wê wiha binivîsîne. Dema Tirkiye li rojhilata navîn di nava welatan de herî zêde xurttir bû, her roj fizek û weseyta nû ya hewayê çê dikir, îxrac dikir, xulasa dema meydan ji dunyayê re dixwên, gaz de bi qetlîam û qirkirina ku di tarîxê de mîsala wî nehatibû rû mabû. Tarîx û dîrok dîsa wê derheqê Tirkiyeyê de wiha binivîsîne. Ne tenê wek dewletekî, însanên wê jî xwe wek qehreman, egîd û herî dîndar nîşan didan û pesnê xwe didan. Tam di vê dema ku însanên Tirkiyeyê pesnê xwe didan rejima Siyonîst li Gazeyê nêzî 100,000 zarok, pîrek û îhtiyar qetil dikir û bi milyonan kes dihişt. Ji Rebê xwe niyaz dikim ku roja înê ji were xêr û bereketê bîne.